Em zarokê welatek bindest ku ji çihar aliyan ve hatiye dagîrkirin nînin. Em zarokên welatek serbixwe, serbest û azad in. Em zarokê Kurdistana serbixwe ne. Ew axaftinê navdarê Kurd Yilmaz Guney ye. Yilmaz Guney jiyana xwe bi hejarî dest pê kir. Wî bi firotina rojnameyan û karên giran debara jiyana xwe û malbata xwe dabîn kir. Yilmaz Guney di demeke kin de karî bibe bi ekterekî serkewtî. Wî bi zîrekatî û jîhatiya xwe karî bibe bi derhênerê binavbang ê gelê Kurd. Yilmaz Guney jiyana rasteqîne a gelê Kurd dianî ser ekranê û nîşanî ciwatgeha cîhanê dida. Yilmaz Guney bi afirandina fîlmên xwe û bi afirandina sînemayê jiyana koçberiyê, jiyana siyasî û jiyana gelê Kurd bas dikir û dianî ser ekranê. Axo kesek heye ku Yilmaz Guneyî navdar nas neke? Axo kesek heye ku mêzeyê fîlmên Yilmaz Guney kiribe hiseke siyasî di vî de çênebibe? Bêguman dema ku mirov mêzeyê fîlmên Yilmaz Guney dike bi avayekî rastewxo hisekî siyasî di mirov de çêdibe. Belê, Yilmaz Guneyê navdar bi afirandina fîlmên xwe jiyana rasteqîne a gelê Kurd nîşanî tew dinyayê dida. Belê temaşan û bînerên hêja, ku em bi hev re mêze bikin, bizanin ew derhênerê gelê Kurd kî bûye û çima di welatê xerîbî de jiya û di welatê xerîbî de çû ser dilovaniya xwe. Kerem kin em bi hev re mêze bikin. Yilmaz Guney ku bi Şahê Kirê tê nasîn, derhêner û ekterê Kurd ku vekî wateya navê xwe netirs bû. Dema ku basa fîlmên derhênereke Kurd tê kirin, mirov zû bîr li Yilmaz Guney dike. Çimkî vî bi fîlmên xwe hewl dida azarên Kurdan nîşanê ciwatgeha cîhanê bide. Hekî kesekî fîlma Rê, Dîvar, Kerî û Bav jî nedîtibe, dîsan herî Yilmaz Guney nas dikin û navê vî bo me naskirî ye û ew bi pêşengê fîlmên modern li Kurdistanê tê naskirin. Yilmaz Guney sala 1937 an li gundê Yenîcê yê ser bi bajarê Adanayê ji malbatek hejar hatiye dinê û ew Kurd bû û vî bi xwe jî di vê derheqê de wiha gotiye. Babê min Zaza ye û diya min jî Kurd e. Em malbatekî bê erd û belengaz û desteng in. Yilmaz Guney digel malbata xwe ya hejar di gund de û li jêr destê axayan karê panbûyê dikir û heta nîvê şevê mijûl dibûn. Bêguman jiyana Yilmazê piçûk jî ji ya zarokên gund cudatir nebû. Birçîbûn, belengazî, hejarî û karkirin di nav erd û baxçeyan de. Jiyana dijwar a vî bandorekî mezin li ser bîrkirin û nêrînên vî yên bo paşerojê hebû. Di vê derheqê de Yilmaz Guney wiha nivîsiye. Tevî perîşanî, rebenî û êşa ku min di zarotiyê de dîtibû. Li bîra min naçe û baş tê bîra min. Me rojekê xweş û şa di mala xwe de nedîtibû. Bavê min bi sedema pirsgirêkên piçûk diya min dixist û ew ji mal derdixist. Gelek caran em zarok jî pêre derdixistin. Li ber deriyê mala me dareke tûyê û du darên hejîran hebûn. Gelek caran em tevî diya xwe heta sibê dehê li bin van daran de dirazan. Li car caran jî diya min destê min û birayê min digirt û em bi xwe re bi pêyan nêzî 27 kîlometran rê diçûn heta ku em digihîştine mala mirovekî vê li Adana. Ez qet rewşa diya xwe û giriyê vê di dirêjahiya rê de ji bîr nakim. Bi taybetî ez nikarim van stranên kurdî yên dilşewat, nerm û di eynî demê de tijî ji hirs û tolhildan yên ku diya min bi rondikan re û bi dengekî nizim di ber xwe de digot ji bîr bikim. Yilmaz Guney di temenê zarotiya xwe de jî ji bo debara jiyana xwe û malbata xwe gelek caran rojname jî difirotin û her wekî di fîlmeke xwe de basa serhatiyên xwe dike û wiha dibêje. Dayika min, ma nayê bîra te em çawan mezin bûn, bê şal û bê kiras, bê bab di nava azaran de. Firotina simîtan bi firotina rojnaman û gazonan dema ku te di nava malan de kincê xelkê dişiştin, ez jî di debistanê direviyam. Û bi dû peydakirina pariyekî nan de digeriyam. Li Adanayê di meheleyekî de sînemayek hebû û carekî Yilmaz bi dana 25 qurişan pere çû sînemayê. Vê demê bi dîtina fîlmên sînemayî bû bi alîgirê sînemayê. Dilê wî her timî li cem sînemayê bû. Lê ew hêj zarok bû û kar dikir. Û hewdem jî ders dixwend û perê vî têra vî nedikir ku cardin here sînemayê. Yilmaz bi roj ders dixwend û bi şevan jî kar dikir. Yilmaz ewqas hez ji sînemayê dikir ku di davî de karî karekî di sînemayê de peyda bike û li şîrketa Endfîlm a sînemayê de kar bike û vî fîlmên vê sînemayê difirotin. Lê perê vî kêm bû, tenê heft lîre bû. Vî dest ji vê şêrketê kêşa û çû şêrketa Kemal Fîlm û li vir heşt lîre didanê. Karê vî gerandina fîlman û nîşandana van li meydana bajar û gundan de bû. Şêrketa Kemal Fîlm ji bo Yilmaz pir girîng bû. Vî ji nîz ve rewşa jiyana kedkar û cotyaran nemaze ê kurdan didît. Yilmaz bi vî avayî heya sala 1957 an li sînemayê kar kir û zanîngeha xwe tewaw kir û ber bi Stenbolê ve çû. Yilmaz dema ku çû Stenbolê vê demê di berîka vî de 150 lîre hebû. Di xerîbiyî de û dûr ji malbatê. Vî di Stenbolê de dihizirî û wiha digot, Ma gelo ez jî bi eslê xwe ne Kurd im? Vê çaxê ji ber çi bavê min var raz û zeviyên xwe bi cih hiştibûn û koçberî nava Tirkiyê bûbûn? Gelo ji ber çi ew qas cudahiyên civakî, aborî û kulturî di rewşa jiyana van deveran û deverên Tirkiyê de hene? Di vê derheqê de Yilmaz Guney wiha gotiye. Ez vê daviyê têgihiştibûm ku çima bavê min varê xwe bi cih hiştibû û koçberê bajarên dinê yên Tirkî bûbû. Ez baş têgihiştim ku van derheq me siyaseta helandin û asîmîlasyonê bi kar anîbû. Van bi zorê em neçar dikirin ku bi Tirkî biaxivin. Ji bilî vî jî bi darê zorê di dibistanan de em hîn dikirin ku em hemû Tirk in. Yilmaz Guney pir hez ji nivîsînê dikir û piştî belavbûna çîrokek vî bi tavana belavkirina bîr û baweriya komûnîstî tê girtin û dixine girtîgehê de û gelek jî tê îşkencekirin. Yilmaz Guney li sala 1958 an vekî ekter tê naskirin û li sala 1966 an vekî derhêner hate nav dinyaya sînemayê. Fîlmên Yilmaz Guney basa jiyan, biserhatî, bindestiya Kurdan dike. Bo mînak fîlma vî ya Hîva, biserhatiya bav, birayê vî û bi giştî ya malbata vî ye. Herwesa di fîlma xwe a bi navê Sûro Vate Kerî basa jiyana dayika xwe û xalê xwe dike. Yilmaz Guney di nav fîlmên xwe de basa koçberî, zilm û sitema siyasî û dûrketin ji welat dike û bi avayekî pir ciwan û hunermendane tîne ser ekranê. Yilmaz Guney ji rêya fîlmên xwe ve jiyana rasteqîne ya gelê Kurd nîşan dide û ew jiyana ku desthilatdarên Tirkiyê dixwestin veşêrin. Guney di tew fîlmên xwe de cureyeke dinyabînî bi kar dianî ku ew jî rûyê marksîstane bû ku di tew berhemên vî de reng dide û xuya ye. Hunera Yilmaz Guney pêwendiyekî rastewxwe digel ciwatgehê hebû û her lewma ji aliyê ciwatgehê ve pêşwazî jê dihate kirin. Dema ku kesekî ku bîr û baweriyeke siyasî neba û temaşeyê fîlmên Yilmaz Guney dikir, bi bê xwesta xwe dîtingeheke siyasî peyda dikir. Fîlmên Yilmaz Guney ew hinde li ser ciwatgehê û bînerên vî bandor bû û heta dikarin dîtingeha xelkî bo derdorên xwe, jiyan û ciwatgehê biguherin. Fîlma Yol Vaterê ku sala 1982 an hate berhem anîn, yek ji berhemên herî naskirî yên Yilmaz Guney ye û yek ji trajîdatirîn fîlm e ku heta niha hatiye berhem anîn. Di vê fîlmê de ti hêviyek nayê dîtin û di destpêka vî fîlmê de dîmenê girtîngehekê tê nîşandan. Di vê girtîngehê de tirs, Serkut û tepeserî nîşan dide û di nava vî fîlmê de çawa bêrêzî ji girtiyan tê kirin û çawa bi berdewamî gef li girtiyan dixwin nîşan dide. Fîlma Rê ku baştirîn fîlma Yilmaz Guney ye, bi yek ji siyasîtirîn fîlmên dîroka sînemaya Tirkiyê tên zanîn û di sala 1982 an de xelata Festîvala Cannes pê hate bexşîn. Yilmaz Guney gelek caran wiha di nav afirandina fîlman de ji ekterên xwe tûre dibû û dixwest baştirîn fîlman biafirîne û ew jî bilîzin. Hiçbir boka yaramaz yani. Hiçbir şeye yaramaz. Yani böyle odun gibi bir suratla ben hiçbir şey yapamam yani. Bak bu kadar insan seni bekliyor. Önce ben yönetmenim. Doldur gözleri. Hadi. Tamam tamam. Kızma bugün ben onu. Vî dileke nerm hebû û piştî bîstekî aram dibû û bi rûyekî xweş digel van pê dikeniya. Yavaş yavaş başını bana kaldır. Ağlıyorsun. Kafanı eğme. Hüngür hüngür ağlıyorsun. Gel bakalım güzelim gel. Gel öpeyim seni. Gel canım. Gel canım gel. Seni de öpeyim. Güzelim. Çok iyi oynadın. Çok. Gelek caran ez bi awayê tund reftarê dikim. Lê ya rastî çi rêkekî dinê çinine. Min dilê vî zarokî şikand. Hemû tiştek amade ye û min hemû tiştek amade kiribû. Dema diçe, dema ronahî diçe û dema ku ew derbas dibe, tiştekî dinê namîne ku em danêne cihê wê de. Ev tiştane ne ku kerbê mirov divekin. Hekî ne, hûn hemû birayê min in û ez naxwazim çi caran nerehetiya we bibînim, çunku ez ve hemiyan hez dikim. Evet seni bekliyorum. Yilmaz Guney derhênerekî zîrek û rişt bû û mirov dikare mînaka fîlma Dîvar bîne ku çawa di gel ekterên xwe reftar dike û dixwaze van bi avayê zorê bide giriyan. Biraz kaldır. Evet. Ağlayacaksın. Evet. Yavaş yavaş başını bana kaldır. Ağlıyorsun. Yilmaz Guney di Newroza sala 1984 an de li Fransayê ku beşdar bû li derheq Kurd û Kurdistana serbixwe wiha got. Acı, baskı, Êş, zordarî, hejarî, xwîn û rondik para gelê me yê Kurd e. Biz, biz bu kaderi Em vê çarenivîsiyê naxwazin û em red dikin. biz Em vê çarenivîsiyê bo xwe bi rewa nizanin. Em naxwazin zarokên welatekî bindest bin ku ji çar aliyan ve hatiye dagîrkirin. birleşik Belkî em dixwazin bibine zarokên dewleta serbixwe xwe ya yekgirtî û serbestiya Kurdistanê bibînin. biz Em dixwazin bibine zarokên Kurdistanê. Em dixwazin li ser axa xwe bi zimanê xwe stranê evînî û azadiyê bêjin. biz kendi dünyamızı Em dixwazin cîhana xwe û axa xwe bi destê xwe ava bikin. yeniden biçim vermek istiyoruz. Ve biz Em dixwazin li ser axa xwe di bin alaya xwe bi awayekî serbixwe û azad da bijîn. Yilmaz Guney ku di welatê Fransayê de dijiya û ji ber neçariyê welat bi cih hêla bû, di encamê de roja 9 Septembera 1984 an li temenê 47 saliyê de bi sedema nesaxiya şêrpence li nexweşxaneya Parîsê mal avayî li jiyanê kir û wiha bi sedan heval, derhêner, alîgir û hezkirên wî ve ew li nav Guristana Pirlaşîz a Parîsê bi axê hate spardin. Vê demê li ser manşêta gelek rojnameyan hate nivîsîn, Fîlm mir. Belê, Yilmaz Guneyê navdar û binavûbang û derhêner ê gelê Kurd bi afirandina va fîlman û serhatên Kurdan xwe kir di nav dilê gelê Kurd de. Yilmaz Guney belkî di Xerîbistanê de çû ser dilovaniya xwe û di pirlaşîza Feransayê de bi axê hate sipardin. Lê Yilmaz Guney hemû demekî di ser ekranê televîzyonên malên gelê Kurd e û her timî di nav gelê Kurd de ye û di nav dilê wan de ye û ti carî nayê ji bîr kirin. Belê temaşan û bînerên hêja, em bi vî avayî jî gihane daviya bernamê. Hetanî bernameyeke din, hûn bimînin di nav xêr û xweşiyan de.